Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya. Ev rû li spêdê demjimêr heftî spêdê çwar gencên qeza berdereş qesta rûbarê xazir kiriye ku rûbarekê bi navûdengê qeza berdereş e. Diyar ev çwar genc bi merema xwe em bêjin xwe ji wê germê parêzin û em bêjin keş û hewayê xwe bi gurriyan jî bi merema masîgirinê çwar genc pêk ve çûne lê Deng û basek belav bû ku ev çwar gence her çwar pêk ve xendiqîne. Ji bo piştrastkirina babetî me peywendî bi qaymeqamê qeza Berdere ji Birwa Farûq kir. Wî jî ev çende bû me da diyar kirin ku çwar gencên qeza Berdereş bi navê Mehmûd Usame û gel du kesên dî jî ku her du birayên êkin pêk ve xendiqîne. Bergiriya şaristanî jî dîsan bû me Heman babet dupat kire ve da diyar kirin belê ku çwar kes li rûbarê Xazir xendiqîne û bergiriya şaristanî çûne ew çwar kes termên wan îniyane der û niha jî berev nexweşxana Tengaviya ya qeza Berdereş rewane kiriye. Lê ya bû xelkî gelek xemgîn ku du ji wana birayên êkin giyanê xwe ji dest daye.